Halit Alaçatı Faşizm êrîş dike lê divê em çi bikin? Faşîzma Tirk dixwaze di demekekin de û bawayeke hêsan tevkujiya gelê Kurd temam bike. Ji bo vê hemû derfetê xwe pêşkeş dike. Ev heft salê dawiyê ye hemû hewldanên wê li ser vî esasî ye. Baş e, gelo encam çi ye? Em niha bi kurtasî çend ji van encaman rêz bikin. Yek aboriya Tirkiye bi tevahî hilweşiya. Êdî kes nikare ji rewşa hîrebêje qeyran. Pîvanên qeyranê û yên hilweşandinê cuda ne. Piraniya welatiyan dibin asta birçîbûnê de dijîn. Dido. Rewşa darazê felaket û karesat e. Ji sedî heştiyê Tirkan bixwe jî êdî bi daraza Tirk bawer nakin. Her parçeyek darazê di destê tarîqatekê de ye. Gelek kom dozan ji bo berjewendiyên xwe yê siyasî û aborî bikartînin. Sisê. Perwerdehî têk çûye. Her roj pergaleke nûtînin. Azmûnan li ser azmûnan datînin. Kesên mezûn dibin nikarin kar peyda bikin. Asta zanîngehên Tirkiye hatiye asta dibistanên seretayî yên cîhanê. 4. Mijara herî zêde AKP û MHP pê pesnê xwe dida tenduristî bû lê niha qada herî bi qeyran e. Pergala tenduristiyê bi tevahî bû qada bazirganiyê. Nexweşên lezgîn jî piştî çend mehan an jî salan dikarin randevû bigirin. 5. Zagon û saziyên dewletê bi tevahî ketine destê komên çete û mafyatîk. Êdî pîvan nemane û Tirkiye bê zagon bûye. 6. Tirkiye bi tevahî kaosa siyasî aborî civakî çandî û leşkerî dijî. Bi rewşeke pir qeyranî û kaotîk re rûbirû ye. Em dikarin van xalan zêdetir bikin. Sedema van tevan jî şerê li hemberî gelê Kurd e. Hemû derfetê xwe ji bo tevkujiyê bi encam bikin xerçkirin û bi xwe têkçûn. Tabloya jor têkilîdarî hundirê Tirkiye ye. Em niha çavek jî li rewşa Tirkiye ya derveyî binêrin. Di vê qadê de jî tiştek biguhere tune ye. Ango rewş jiya hundirîn baştir nîne. Bi çend xalan em li siyaseta faşîzma Tirka derveyî binêrin. 1. Destilata Tirk pêşiya hemû cîranê xwe û welatên din tehdît kirin. Bi polîtîkayê neo-Osmanî xwest cardin dagirkeriya xwe li ser welatên din saz bike. Bi welatên Ereb, Awropa, İsraîl û dewletê Yekbûyî Amerîka û Rûsyayê re ket nav gengeşiyê. Ji tevan xwest ku li hemberî Kurdan piştgiriyê bidin wan. 2. Di encama polîtîkayê neo-Osmanî de ji tevahiya cîhanê tecrîd bû. Tenê bi çend dewletên dîktator rekarî li ser pêşkeşkirina derfetê Tirkiye dostaniyê deyne. Di şerê li hemberî Kurdan de piştgirî girt lê têrê nekir. Sisê. Îro faşîzma Tirk ji hemû armancê xwe yên neo-Osmanî paş ve gavavêt. Niha li hemberî Kurdan bi lavakirinê alîkariyê dixwaze. Bêguman dewletê piştgirî didin jî tawîzên mezin dixwazin. Dewleta Tirk bûye parsekê alîkarî xwestinê. 4. Dema dewletên biyanî piştgiriyê nadin vê carê çêran li her kesê dike. Ji bo tevkujiya li hemberî Kurdan temam bike li hemû deriyan dixe û parsektiyê dike. Ev demeke hewl dida dengeya di navêra Rusya û koma Transatlantîkê de çîbûye bikarbîne û cardin êrişî Kurdan bike. Endametiya Finlandiya û Swêdê weke çekekê bikartîne. Lê de encama dîplomasiya Kurdan berxwedana gel û dostê Kurdan de nikare encama dixwaze bigire. Ji bo dewletê Yekbûyî Amerîka Erdogan muhattab bigire gefan li Rojavayê Kurdistanê dixwe. Rîcayan ji Rûsyayê dike û alîkariyê dixwaze. Rezaletek û bêrûmetiyek qebûl nekirî nema. Tekane derd û armanc kuştina Kurdan e. Lê çi dike bila bike bi têkoşîn û berxwedana gelê Kurd nikare. Êrişa li herêma Kurdistanê di meşîne xitimî nikare bi pêş bikeve. Hevkarî û alîkariya PDK têra faşîzma Tirk nake. Bi alîkariya PDK û Serokwezîrê Iraqê Mustafa El-Kazmî xwest êrişî Şingalê bike lê berxwedana gel destûr neda. Niha gefan li Rojava dixwe. Li Bakur êrişî hemû sazî û dezgehê Kurdan dike. Êrişa li ser çapemeniya azad encamek vê bû. Berxwedana gelê Kurd û hêzên azadiya gelê Kurd hemû hesaban têk dibe. Lê li vir divê kes xwe nexapîne. Divê kes bi nerîneke hêzên azadiyê li ber xwe didin û faşîzma Tirk dê têk bi çe xwe nexapîne. Êrişên faşîzmê wisa ji rêzê nînin. Rast e berxwedaneke dîrokî heye lê tenê li ser lingekî ye. Ji çekên herî teknolojîk bigire heta çekê kîmyawî li hemberî ciwanê Kurdan tên bikaranîn. PDK hevkariya lojîstîk îstixbarî û cih leşkerî dide faşîzma Tirk. Ku lingê berxwedana gel xurt nebe talûkeyên mezin li pêşiya gelê Kurdin. Ji bo wê divê herkes çi ji dest bê bike. Ev jî xwedî lêderketina sazî û dezgehên demokratîk heta tevlîbûna çalakî û berxwedanê hemû cûreyên têkoşînê pêwîst dike.
ام di sala gelek giring û xeternak re derbas dibin ku lingê têkoşînê yê civakê hinekî din xurt bibe, faşîzma darbeyên giran xwarîn dê nikare xwe li ser piyan bigire. Di demekekin de dê helweşe. Lê ku lingê têkoşînê neyê rêxistinkirin û em xwe bi gotina waye hêzên azadiyê li ber xwe didin û faşîzm dê têk biçe xwe bixapînin, gelê Kurd dê sed sala pêşiya me winda bike. Li hemberî faşîzmê di asla têkçûnê de jî êrîş dike, divê em jî bi her awayî berxwedanê zêde bikin. Temaşekirin û xwe xapandin ji bo gelê Kurd ferakete. Divê destûr neyê dayîn ku faşîzm bikaribe nefesê bigire û xwe ji têkçûnê xilas bike. Ji bo wê dem dema têkoşînê, dem dema azadiyê û dem dema bi her awayî tevlîbûna berxwedanê ye.